Niha navçeyekî yanî bajarokekî Batmanê Êlihê heye bi navê Qozlux ku em dibêjin Hezo yanî Hezo ciyekî dîrokî ye. Îja gundekî wî heye ku navê wî Gola Masî ye. Yanî navê gund bi xwe Gola Masî ye. Belê tiştekî ecêb ew e ku ev masî Ji ber ku di nav xelkê de bîr û baweriya wan de ev masî wek Gola Xelîlurrehman a li Ruhayê ciyekî pîroz tê zanîn, ji bo wî ev e bi sedsalan e belkî bi hezarsalan e kesên vê derdorê van masiyan nexwarine. Belkî dilê wan diçe masiyan. Wextê ku li wecihê Ekrem jî binêrin wiha tê xuyakirin ku ev birçî bûye dilê wî diçe masiyan lê Qedexe ye, memnû e. Ji ber çi? Ji ber ku ev masî masiyên pîroz in û ev ziyaret e. Wextê ku hûn li vê golê binêrin, van kevirê golê binêrin, hûn ê van kevirên avahîsaziya ya qedîm bibînin. Ev der gundê Gola Masiyan e ku mirov ji Qozlix, Hezo, hat gundê Reşedaran, gundê Baqirza û piştê Baqirza jî Ev gundê xweşik li vê derê ye. Navê te bixêr? Navê min Ekrem. Ekrem. Kesekî ku van masiyan bixwe dê çi were serê wî? Wele masiyan kes naxwe. Çunkî dibê me deneme kiriye carekî ku datine ser tewayê. Vê tev be xûn. Tev be xûn yanî hesî mesî tê de nabîne û ji ber wî va ji xwe zû va yanî ev tiştê hanê heye û ji bona teberikê ji bona ziyaretê kesekî destê xwe nadê. Nan dine wan, xwarin dine wan ku ji bona cihê xwe de bisekine û di beriya belkê bi 3000 4000 sal ewil jî em wasî hanê di vê de hebûne. Ekrem tarîxçî ye bawer ke na? Yan tel. Kuş teşqelekî were serê wî ya. Tu ji vî gundê yî? Navê te bi xêr? Sîrac. Tu çû Urfa ne? Ne ez diçûm. Te dî li wê derê jî golekê heye dibên ku Hezretê Îbrahîm û qîza Nemrûd Zelîxa ji aliyê Nemrûd ve hat bi menciniqê avêtine nav wê agirê ew agir bûye av û ew hêzing û dar jî bûne masî. Ji bo wî dibê pîroz e. Pîroziya vê derê ji ku tê? Ê wila ji kevin dewsane di virê şehîdkî jî heye. Rende wana û wana dîna ku sewaşê kirin vîna şehîd ket. Û cesedî me destê wan e de li gorî yekê seyîd ji me re got. Belê. Ê xwarine tune nin yanî. Ê nizam me nedîtiye. Erê dibine xwîn û teşqele jî Peki we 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 ceribandiye ku li ser tawekî ew dibe xwîn? Ê wilam newêrin. Ne. Ê ku wêr be bila keve. Mesela ê te qasidê te kî ye birêz Ekrem? Ez ji van tişta ez gelek kes hez dikim dixwazim arşivmiş bikim. Zanî ev e cihê dîrokî ez zaf ewê min jê re heye. Min pirsî min zû ev çûk min pirsî min got çira masiya nayê xwarin? Got çimkî carekî êdî ka babê wan kalê wan ka kalkê wan got deneme kirine bawer nekirine herhalde dibê efendim tiştê hanê tiştê wextê ermeniye Xurafe ne. Xurafe ne şû de budur. Got li fekirê got daniye ser got bûne xûn. Got xûn bûye û nexwarine ew ku xwarine ji nexweşî li wan daye vir dakirine ji wî pê ve pîrozê heye yani tiştekî di vî de heye. Bedewî ev av cilt jildê re baş e. Xastalıkî yanî îltihaba be laşê me tu bikeviyê yanî dû nex têne bikeviyê ji xwe re nehewce dextorê. Yan tu çend car ketî vî avê? Wala em çi gund dewam lî cem tê de bûn. Ya çima tesîr ser te nekiriye te rind nekirî bû? Wala me rind nekiriye. Na na cildê te gelekî delal e. Bavo bi rojî ye niha dê yek biweşîne me. Niha ez benî ez vê bêjim. Ji bilî masiyan xelk vê avê jî pîroz dibîne wek çavkaniya şîfayê jî dibîne. Pê bawer in ku gelek nexweşên nesaxên cildiye, nesaxên cildiye wek sedef û mantar, kuark. Ew nexweşî nesaxiyên bi wan nexweşan re hebe tên dikevine vê avê û ev av şîfa dewan. Tiştekî din jî orta zivistanê jî ev av germ e.